Temaşevanên Çarpel Media hûn gelekî bi xêr hatin bernameyê me bernameya Rûpelên Rojava. Îro li gel min mîvaneke ezîz mîvana min e îro Sekretera Partiya Demokrat Yekîtiya Kurdistanî her wiha endamê komîte ê Enekesa Rêveberiya Enekesa ye û beriya anha ji xwe berdevka Enekesa bûye û her wiha jî Endamê komîte li hev hatine guftûgoyên li hev hatine di nav yekrêza kurdî. Mîvana min ê Ezaz Ezîz ê Delalê îro Fesla Yûsif. Xwişka Fesla Yûsif tu gelkî bi xêr hatî. Êvar baş. Spas. Şev baş. Ez kêfxweş im ku îro ez beşdar bûme li vî programê we. Em vînêk em demeke xweş em bi hev rî derbas kin, em karibin nerînê Encûmana Neştimanî Kurdî di vê qonaxa bigihînin miletê xwe û her wiha em li pirsê we jî û axaftinê we jî guhdar bikin. Ez gelekî spas dikim. Gelek spas ji te re jî ji bo qebûlkirina ev dawetnameyê me û weke hûn dizanin yanî temaşevanên Çarpel Media wiha biçikî taybet e, gelek carna dengê Rojava ji xwe diçin wan ew diçopînin lê belê hin carna ew medya erebî û falan nikarin guhdarî bikin ji bo wilo hatina we îro li mîvanbûna we li cem me ye tiştekî pir girîng e û baş e. Baş e xanim Yûsif. Ez dixwazim yekemîn tişt ji we re bêjim, eger em PYD û YPG ji ortê de derxînin di nav Rojavayê Kurdistanê, ez dikarim bibêjim di nav partiyên me Kurda ê klasîk e, pir kêm jina gihêştina astekî wilo bilind Ji bo ku bibin him sekreterê partiye û rolekî wilo girîng û bingehîn di nav xebatê û çalakiyên siyasî bilîze. Tu dikarî ji me re bibêjê behs bike tu çawa gihaştiye vê estê de xebata xwe de falan çawa jiyana te ê siyasî polîtîkê xebata te çawa dest pê kir? Belê, car di spas dikim. Derbarî pirsa te ez wek jineke Kurd, wek jinê hemû Rojavayê Kurdistanê gelek jin di tev karê stinî ê partê me yê tevgera siyasî Kurdî ez ji sala 1987 li tev bi rengekî fermî û rêxistinî ez di tev karê partiyê bûme û ji wê demê û heta roja îro ez li ser karê xwe me, ez kar û xebata xwe berdewam dikim. Ez jî wek di nava partiyê me Kurdî de ez dibêjim belkî di toska wan hundirîn de ti cudahî di nav jin û mêr tune ye. Ew mafê jinê û mafê mêr yek e û her wiha erkê wan jî yek e di hundirê partiyê de. Ez wek jinekê di min kar û xebata xwe berdewam kiriye. Ez di hemû em dibêjin partiyê re ez derbas bûme. Di sala 2013 de kongrê ê heftemîn ê Partiya Yekîtiya Demokratî Kurd li Sûriyê ez hatim hilbijartin wek endamek komîta siyasî de û di du sala me bi hev rê berdewam kir kar û xebata xwe. Hinekî nerînê baş di hundirê partiyê çêbûn. Me nikarîbû bi rastî me gelek berevanî û hewldan kir em çareser bikin çareser nebû. Lewra jî me biryara xwe stand em beşekî mezin ji hevala me ji dev partiyê berda ji ber partî wê çaxê ji xeta xwe siyasî behweriyê me de derketibû û me karê xwe berdewam kir. Ez sê sala di kongrê ê Encûmana Neştimanî Kurdî ê çaremîn dijî ez hatim hilbijartin, ez bûm cîgira serokê encûmanê. Ez sê sala cîgira serokê encûmanê jî mame. Di kongrê dawî dê Encûmana Neştimanî Kurdî de ez hatim hilbijartin wek endamek destaya serokatiya Encûmana Neştimanî Kurdî. Ev du salê me jî em di vê destayê de ne. Di kongrê me partiyê de ê taybet ê Partiya Yekîtiya Demokrata Kurdistanê sala borî di 2019 de. Ez hatim hilbijartin û ez bûm sekretêra partiyê. Ev ez karim hinkî bi kurtî ser kurtijiyana xwe siyasî hinkî ji we re bêjim. Ev îro ro em ser karê xwe ne. Ana jî ez di şanda danewstandinê de me a guftûgoyê a di nav diyaloga kurdî kurdî a di nav hewbeşê kurdî çêdibe Encûmana Niştimanî Kurdî û Partiyê Yekîtiya Niştimanî li Sûriyê. Belê, sersere û serçava gelkî xweş e. Ez dixwazim pirsekê din ji we bikim. Yanî min got ew di nav partiyê me klasîk Me nedît wiha ku ji nava pir dana pêş, tebî ew cihê gelek kêfxweşîkî mezin e. Gelo ew ketina ji nava di nav xebatê çekdarî û şer li hembara DAIŞ û falan û qas navê Kurdên Rojava derketiye. Hûn bawer dikin di baweriya we de evîna de bandorekî daye li ser xebata siyasî ê jina de û ji bo ku ji wan re rê vebe Hîn bikaribin zêdetirîn di nav dibêjin îyerarşî yanî bilindbûna partî hîn zêdetir bilind bibe. Ew bandora wê çêbûye? Belê, jina Kurd li Kurdistana Sûrî di behweriyê me de ji mêj de li tevlî tevgera siyasî Kurd bûye û mil bi mil Mêrg û xebata xwe di ber doza xwe de kiriye. Wek em zanin doza kurdî ne doza mêr tenê yî, her wiha doza jinê yî, doza her welatparêzekî yî, doza tevgera siyasî kurdî bi giştî yî, doza civaka kurdî giştî yî. Lewra jî jin wek arkekî li ser piyê wê yî ku em berevaniyê di ber doza xwe û bavê di ber miletê xwe yî bin dest dibikî. Ez dibêjim wek me got di demeke dirêj de jinê kar kiriye lê belê jin negiyabû wê asta got têkeve rêveberiyê partiya de ew jî sedemê wê gelek in yek jê jî bêtir got tevgera me yî siyasî kurdî û wek xelkê Sûriyê bi tevayî jî em karin bêjin ji ber me jiyan dikir di bin siya desthilateke sitimkar de bi rastî karê siyasî qedexe bû lewra jî jina kurd hinek kar dikir di nav Tê de bû bes xwe dida şinkî ji la ku têkeve bibi serkirdaya partiya ew sekirtêra partiya ji ber me zan yanî wek em zanin rewşek ewlekarî li Sûriyê hebû karê siyasî ku qedexe bû hinkî girtina jinê mikulif bû astengî li pêşiya karê pir bûn lewla lewra jî jina kurd piçekî xwe da paş Kar dikir, xebat dikir lê belê nediket asta herî bilind wek em dibêjin têkeve komîteya siyasî de bibi sekretera partiya. Em dibêjin piştî şoreşa Sûriyê a ku dest pê kir 15 meha 11 2011 ew derfet li pêşiya karê siyasî bi tevayî vekir. Li pêşiya siyasî kurdî vekir, li pêşiya rêxistinê jinê vekir, li pêşiya civaka sivîl vekir. Karê siyasî hinekî azad bû. Lewra jinê jî wek dibêjê karê wê baş bû li pêş, jin tev li xwepêşindana bû, tev li karê siyasî bû bi xurtayî. Derfet li pêşiya jinê hat vekirin. Jin îro di gelek partiyê me yê siyasî kurdî de li Rojavayê Kurdistanê em bînin jin giyayê komîta rêber, jin giyayê cê biryara siyasî, jin di di dest îro di desteya serokatiya Encûmana Niştimanî Kurdî de ye, îro di guftûgoyê de ye. Ez bawer im belkî em bêjin negiyayî wê asta herî wek dilê me dixwaze, lê di bahweriyê me de ew derfet jêr vebûye û jin jî baş ew em bê rêbend şikenandî ew hacizê tirsê nemayê lewra jî em bêjin rojê bê jî wê hîn karê pêşkevê rabê û jin nîvê civakê di behweriya me de Ku jin ne beşdar be di karê siyasî de, ne li pî mêr be, taybet em wek miletekî Kurd, miletekî bindest, miletekî bê maf, di behweriya me de wê ew karê hanê seqet be, wê kêm be, wê wê ne bi rêk û pêk be. Lewra jî tê xwestin ku jin berdewamiyê bike û jin hîn jî xwe bide pêş û di behweriya ew îmkanî wek em dibêjin li cem jinê heye wek jin kare bigê hemû astê xwendinê wek jin kare. Jina me Kurd ji berê di zîrik û di civata xwe de bi arkê xwe re dibe. Di behweriya me de di warê siyasî de jî wê himberî vî be û wê karibe bi arkê xwe û rola xwe re be. Te de ye. Weke ku hûn dibêjin beriya şoreşa Sûrî zêdetirîn partiyên Kurda klasîkê zêde ji nava nedidehfand pêşî de ji ber ku metirsîkî mezin hebû ew rejîm nedihişt ji xwe hemû xebat bi veşartî û yanî tirsa girtina û falan li ser jina de hebû nedixistin pêş. Ez ê tiştek ji we bipirsim. Baş e, hûn ji aliyê rejîm baweriya min e tiştê ku ez dizanim hûn nehatine girtin. Lê belê hûn ji aliyê PYD'ê hûn hatin girtin. Tu dikarî vîna de şorova bike? Xanima hêja ew wexta ku mere karê siyasî dike bi rastî di Wek dibêjî di vê waqi'ê me de, di vê rewşa me ku îro me re tê de derbas dibî, wek jin me her tişt dabû ber çavê xwe. Dema ku em ne ne di xêzê pêşî de bûn jî di partiyê xwe de karê me qedexe bû, me karekî ne ber bi çav dikir, bes me dabû ber çavê xwe giro ku ji roja astengî ji me re çêbibin, em bên destdirêjayî di rejîmek wek kurî her tişt me re tewequ dikir heqê jinê dibê kirin bi rastî. PYD jî di demekê de wek em zanin îro rêveberîk hebû, desthilat hebû, baş astengî li demekê de di qonaxekê de li pêşiya karê me siyasî çêdibû. Ez dibêjim ferq û cudahî tune wexta me tê girtin bêguman wê jin jî bê girtin û ew îrade jî li cem jinê heye. Ez dibêjim ne bes tenê jina me bi rengek em bidin xuyakirin wellahî bes jin beşdar e li civata jin bi rengekî em karin bêjin wek dibê bi şeklî be na divê jin wexta ku tev li karê siyasî dibe çi barî li ser milê xwe ke ez dibêjim divê her tiştî bide ber çavê xwe em hîna Welatekî ne azad de ne, em wekî de ne ku tîror heye, DAIŞ heye, welatekî de ne. Hîna rejîm heta roja îro hîn di çarçewê emnî li cem me de ne. Her tişt dayî ber çavê xwe bêguman. Fe tiştekî normal e jin jî bê girtin, jin jî astengî li pêşiye çêbibe. Em naxwazin tim jin wilo xatûn be. Bera jin jî wek mêr çawa ew erk li ser piyê mêr heye li ser piyê jinê jî heye. Û jin ew îrade heye û ez dibêjim çi xwendî yanî wexta ked û teba me re dikeve karekî de ew xwendî li ber dilê me re jî şêrî buha dibe û me re xwendî jî bêtir kari berevaniyê û qurbaniyê jî di ber dibike û jina kurd gelekî dilêşa doza xwe yê, dilêşa miletê xwe yê, gelek êş û azarên miletê xwe re jê dê. Ez dibêjim gelekî ne tişkî pir mezin wexta jin ji bo doza xwe, ji bo mafê xwe çend roja têkeve zindanekê di gelekî normal e li cem. Tev got em dibêjin Normal e ne normal e yanî. Na na ez dixwazim Eger zindana rejîm be tişt nabe yanî ew balkêş e ji ber ku ê kurda de yanî Lê tişt nabe. Ez bawer im ku tu bi vî berxwedana xwe de tu gihaştiya encamekî baş e. Ji bo çi ez vêna de dibêje? Roja ew daxuyanî hatibû kirine di medyayê ji bo ku li hev hatina kurda de me yekemîn kes me me te didît di nav de. Tu li tenişta nûnerê Amerîka Robak bûye tevlî General Mazlûm Kobanê û her wiha birêzê Encûmanê Niştimanî û Eldar Xelîl û xatûnekî din bibihore ez wê nas nakim, me te li wan de re dîye. Ez dixwazim vîna de bêje ew rolekî we ê bingehî de di nav ew komîte, di nav ew şand de li hevhatina Kurda de çêbûye. Belê binere di 31ê Tîrmehe 2000 Konseya Ewlekarî ê Yekîtiya Netewe biryarekî wiha girtibû, biryarekî bingehîn dibêje, Rola jina di nav aşîtiyê û li hev hatina rolekî pir bingehî ye û em dixwazin roj bi roj ev rola jina de di nav li hev hatinê xurtir bibe. û ew jî weke mêra de wek hevîkî çêbibe di nav ew komîteyên û şandin li hev hatine jî bigire. Û Yekîtiya Netewe ji 2000 û heta anha her car ev biryar tînê ziman û her car dibêje em dixwazin rola jina de xurttir bikin. Pirsa min ew e, demek ku tu tevlî ev guftûgoyên ji bo yekrêzek kurdî û ji bo li hev hatine em ê bêjin ê PYD û ENKS e. Tu wê şaxê de hestê te hebû tu hîs dikir ku jin bi rastî dikarin di nav li hev hatine rolekî taybet bilîzin? Xanim kî dengê te ne bi zelalî digihêjime bes ez hinekê gihiştim hinkî naroka pirsa te. Di behweriya me de mesela lihevkirina kurdî kurdî û ji xwe berî bigorîne berî ez derbasî vê mijarê bibim ez dixwazim piçekî hinkî zelal bikim nerîna xwe wexta min got jin bê girtin tiştekî normal e ji ber em di welatekî ne azad de ne. Em ne di welatekî dîmoqrat de ne. Jin ji bo karê siyasî bê girtin. Na ji xwe ew girtin tiştekî şaş û tişkî dijî wek dibêjî karê siyasî dijî yesayê ê neteweyê bûyî wan in. Tevî yanî karê siyasî Xelkê ku karê siyasî dike ez dibêjim gerek azad bi neyên girtin ji bo nerînên xwe û fikrê xwe û ramanê xwe. Bes ji ber ku em di welatekî ne azad de ne em dibêjin me her tişt dayî ber çavê xwe yanî. Ev yek. A dî ez ji bo pirsa te a diyaloga kurdî kurdî niza wek mişte hinkî ez têgihiştim. Rola Pardon jinê ez ê di nav dubare bikim. Ez bêguman. dibêjim pardon ez ê pirsa xwe dubare bikim. Ez dibêjim ya Konseya Ewlekarî Yekîtiya Netewe digot di nav Ew şandin li hev hatine û aşîtiyê jina rolekî wan pir taybet heye û pir girîng hebe û divê ku ew rol her xurttir bibe û ku em ê bidin pêş û çiqas şand û falan çêbibe ji bo li hev hatine û aşîtiyê divê ku jina de li wir weke mêra de jî bigire. Min pirsa min ew bû, demek ku tu tevlî van guftûgoyên Kurda de di neqaba ENKS û Partiyên Yekîtiyên Niştiman e, te wilo his dikir, hestê te hebû ku tu li wir weke jinekî rolekî taybet dilîze û girîngbûna te heye. Belê bêguman em di yanî rolek me di Serokatiya Encûmana Niştimanî Kurdî heye û rolek me di van standinê ku îro di nav me Kurda xwe bi xwe jî heye. Em ez dibêjim mesela rola jinê yanî ev miraqa li hevkirina Kurdî Kurdî ev Heva mala kurdî ku kurd bibin bi yek helwest, kurd bibin bi yek dîn. Yanî daxwaz ne a jina tenê ye, daxwaza her kurdekî ye, daxwaza miletê me bi ser û ber e, daxwaza tevgera me yê siyasî kurdî ye. Helbet wê jin bêtir, em çi xwendî bêjin jin hinek canibê belkî atifî a li cem heye, jin bêtir dilêş e, jin bêtir dixwazî gol hevkirina kurdî kurdî çi bibe bi taybet di ago îletê me têr derbas dibe ag em dibêjin derfeteke dîrokî ji mer hatiye bi rastî jî em îro miletê me di bin gelek gefa de ye îro gelek heremê me kurdî hatine dadgirkirin îro gefê tirka li ser heremê me hene îro rejîm gelek hewldanê dike ku vegerî lewra jî em dibêjin îro ev derfet ji me Kurd em destê xwe bidin hevdû, em miletê xwe biparêzin, em herêmê xwe biparêzin, em ma em karibin bi yek dengî berevaniyê di ber mafê miletê xwe bikin li ser masa dewletî li nav opozisyona Sûrî dê. Em gelekî hewldanê bi vî alî dikin û em ev miraqa golce me di behweriya me de ew miraqa miletê me Kurd bi tevayî û em gelek hewldanê dikin û em dewra dewra Erênî di van guftûgoya dilîzin em dibêjin çi xwendî pirsgirêkê me kwîr bin divê em çareseriyê ji wan re bibîn divê em ti carî çi astengiyê hebe em ji pêşiya xwe bidin alî em karibin wê armanca miletê xwe hêviyê xwe îro li ser. Tevgera siyasî û kurdî de niye em bê hêvî nekin van hêya neşikînin û em karibin bêtir jî wek dibêje em vê qonaxa dijwar em van îro derfeta ku ji mer çêbûye em ji destê xwe winda nekin. Standin, hûn gihan kîjan astiyê? Em di asta lêvegera lêvegerek kurdî de bûn. Ez dixwazim bêjim ew guftûgo ew danûstandinê me berdewam in. Hinekî belkî miletê me gelekî dipirsê, gelek metirsî cem wî heye. Ber bi rayev demek dirêj diyalogê dest pê kiriye, belkî encamê me ne ne li gor vê dirêjiya ku demê ku me derbas kiriye, bes di bahweriya me de hêvî bilind in û her du şandê ku îro li ser masê jî rûdinên ê Encûmana Neştûmanî Kurdî û ê Partiyê Yekîtiya Partiyê Neştûmana Kurdî jî bi îrada xurt û bi hêviyê bilind tevdî berevaniyê dikin, hewldanê dikin ku bi rastî jî çi pirsgirêkê hebe çare bibe û em karibin. Tenê ez dixwazim ez bêjim evan guftûgoya vê diyalogê hinkî bi derengî dimeşe, sedem ew jî ji ber em naxwazin ez ser pela erê bikin wê em herin di wê lêvegera xwe kurdî de em rûnên û car di wek rêkeftinê me got çû pirsgirêk ji mer derkevin û kêşe derkevin û em wek dibêje bibi sedemek ji neberdewamiya wê re. Lewra jî em dibêjin di rêkeftina wek ana em dibêjin ev rêkeftina heyî bengeh jê ji xwe dihok e lê dihok wek diyar e di xêzê pe'en de bû tenê. Ana em dixwazin hinkî têkevin hûrgiliyê van pirsgirêkê ku hene. Em dixwazin çi tiştê heye em li pêşiya xwe çareser bikin, em tişkî li dû xwe nehêlin, em astengiya li pêşiya xwe nehêlin. Em vê derfetê winda nekin ku îro ev giftûgoyê çê dibe di bin çavdêriya dewletek wek Amerîka de yê. Îro nûnerê wan bi mer hazir in. Kak Mezlûm bi mer hazir e li ser masê. Em sibe herin li lêvegera kurdî em rûnên û em hema tiştê xêzê pentenê li hev bikin û pirsgirêk bên pêşiya me belkî wê çaxê em nikaribin van hûrgiriya xwe bi xwe çareser jî bikin. Lewra gelek Em ê derkevin di nav wê Belê, em ê derkevin di nav wan rêze kalin de, em ê biçek têkevin nav korahiya tişta. Anha îro yanî tiştê ku tê behskirin, anha bi hevdu re danûstandin dikin li ser ew li hev çi ye çêkirina merceiyê siyasiyê, li hev vekera siyasiyê. Anha tiştê ku tên gotin dibêjin baş e, ew li ser hijmar bi hevdu re didin û distînin. Ev enekese weke ku tê gotin, di got em ê wiha bikin, 50%, 50%, 50% ji enekese ye, 50% jî ji ew partiyên yekîtî ye. Yanî enekese û ew ê helîfê wê yê nada ê nuh tevlî ew ê aşûrî û ê li xed ê paşeroj e. Lê piştî wîna de dibêjin baş e, partiyên din li derve dimînin. Anha tiştê ku tê gotin em ê bikin 40%, 40% û em ê 20 ji sedî de bihêlin ji bo kesatiyên serbixwe ye. Baş e, milet ji xwe dipirsin dibê ew kesên serbixwe wê çawa bên hilbijartine? Gelo her yekî wê ew kesê ku serbixwe ye ê ku nîzîkê wî nade wê ew pêşniyar bike? Ev pirsa yekemên. Pirsa duyemên, baş e du partiyên anha partiya Pêşverûyê û partiya Yekîtiyê her du jî li derve vî danûstandin mane. Evana de wê çawa bibe? Yanî ew nûnertiya wan di nav vê li hevvegera wê tune be. Ev merceyê siyasî ye wê kara karê wê çi ye? Eger ew bixwaze bi navê Kurda de bipeyive. Ew tiştên ê ku eleqedarê Kurda pirsên girîng ê Kurda eger ev merceyê wê deyne ortê de ku du partiyên bingehî tê de tune be, ê ew nikare ew merceyê bi navê Kurda de hemû bipeyive. Yanî ez dixwazim weke dibêjin du pirs heye. Yek ew endamê wê. Çawa tên hilbijartin, we çi li hev kiriye, di du ew partiyên ku li derve wê çawa têkevin, sisê ew merceiyê wê rola wê çi ye? Yanî li ser kîjan tiştên ê bingehîn wê bikaribe ew biryar bistîne? Belê. Me ji destpêkê de ev danostandinê me, ev guftûgoya ku di nav me çêdibe, em dibêjin bingeh jê rêkeftina Dihokê ye. Rêkeftina Dihok wek em tev dizanin wexê jî Encûmena Niştimanî Kurd 40 Partiyê TEV-DEM'ê 40 bûn û 20 gota kesê serbixwe bû. Ana jî di berî gog em bi rengekî fermî em danûstandina bikin, gelek rûniştinê me bi Kak Mazlûm re, bi Amerîkana re Me li ser li hev kiribû yanî ti nakokî li ser van mijara tune bûn. Wan digot ino ev rêkeftina hatine Kurdî piştî ye, divê kes bi vê rêkeftinê nemîne, divê her kes cihê xwe tê bibîne. Yanî ji bo em dibêjin wek dibê halak demokratî yanî em pêk bînin, em Projakî kurdî ava bikin, kes jê ne dûr be, cê her kesî tê de hebe. Em wek Encûmena Niştimanî Kurdî em ne dijî vê nerînê bûn, em jî pê re ne, em jî ne bi em nabêjin berak ne. Tenê me destpêkê me xwest, me got em dixwazin em û Partiya PYD'ê em bêtir dibînin ewa îro xwe desthilat e, ewa îro bêtir kêşê me, pirsgirêkê em guftûgoyê pê bikin, em van pirsgirêkê xwe çareser bikin, dû re kî tev li vê diyalogê dibe, kî dikeve merceya kurdî dê li cem me wek encûman ne pirsgirêk ebeden. Me qonaxa yekemîn me bi hev derbas kir, ew nerîna siyasî hevbeş me karîbû em bigihênê. Piştî wê ji gotin em şandê fire bikin. Ev xelkê ji derve em ê wan derbasî guftûgoyê bikin, PYD tenê nikarî navê van partiyan axivî. Wek encûman me ti me erê kir li ser û ev xalaya wek dibêje pêk hat. Me herkê me di kes ême me di kes li şanda xwe zêde kirin, wan jî şanda xwe gelek endamê wê guhertin û partî anîn li te. Û dê me behwer dikir me digot belkî partîk wek a Wehdê a birêz Şêx Alî sekreterê wê yê me digot wê beşdar bibe li ser masê. Ji ber Partiya Wehdê wek em zanin û miletê me tevdî çikî diyar e ber bi çavê di Partiya Wehdê di Rêveberiya Misedê de yê, Partiya Wehdê xwe rexisandiye li cem rêveberiyê, Partiya Wehdê di hemû destgehê rêveberiya xweser de ye. Lewra jî em dibînin beşeke jê yanî ez ê nizanim ev pirs gerek ji wan bibe çima beşdar nebûne ev yek jê yî. Bes rewşa Partiya Pêşverû hinkî cidayî ji a Partiya Wehdê. Pêşverû rast e, Pêşverû ne îro ne di nav Encûmana Niştimanî Kurdî de ye û ne li aliyê Partiyê PYD'ê yî jî aliyê Partiyê Rêveberî ye. Ew rewşa ku yê cida heye yanî ti pirsgirêkê me bi kesîr tune ne heta ne Wehdê jî ne Pêşverû jî û me wek encûman me vîto li ser kesî dananî li ser beşdarbûna wî. Ana jî wek me got ji ber ku em dibêjin ev rêkeftina a îro bi rê vidire em dibêjin bengeh dihoke car digota keyî pe're keyî ji vê xelkê ê go dûr bên li tev vê lêvegera kurdî bibin wek dibêje hevparê me şiyê me pêşerojê de. Tenê yanî ez dibêjim di behweriya min de heger her partîk ji dervî her du şanda bixwaze taybetmendîk wê hebe, bixwaze ya wek em dibêjin bi erebî em bêjin xwe bikin teref salis, li dinyayê tev dê dijî teref salis tune, di alî hene, di şand hene, va em çavên îro li rewşa Sûrî de îro beşekî şanda rejîmê heyî, şanda opozisyonê heyî. Yanî ê me jî wek Kurd em nikarin îro di şand hene. Yanî ê me bi xwe wek encûman, ê gil terefê me kî bi tim pirsgirêk li cem me tine me derî negirtiye û cê dilrehetiyê û dilxweşiyê ye ku kîjan partî li alî me bi. Û her wiha di behweriya me di terefê di jî wê pirsgirêk tine bin û ev derî vekiriye û ev gota ku dibêjî 20 mayê deh bi deha. Behweriya min de ji bo ev xelkana cê xwe di nav de bibînin. Lê belê heger nizanim tiştek li cem wan hebe ême wek encûman mesela em bêjin teref thalith li cem me qebûl kirin. Ez karim bi navê encûmanê vê nabêjim. Aliyê dê tîma dê çi li cem wan heye ji cem me ne diyar e. Navê wê jî te wek te anî ziman te got lêvegera siyasî ew navê bûyî lêvegera a kurdî. Ji ber me di pênasîna wê de em dibêjin terîf me dayî xwe kirin bes ev lêvegera kurdî tenê wê karê wê ne karekî siyasî be. Wê herweha ji mafê wê be Biryarek di rêveberiyê de be, çi di asta em dibêjin îdarî be, çi di asta leşkerî de be, rewşa a vê rêveberiya bi tevayî bê avakirin ji mafê vê Lêvegerê yê bi biryarek hebe ne di berjewendiya miletê me de be, ne li gor vê rêkeftinê be, ne li gor eqda îctîmaî be, heqê vê lêvegerê heye ku li ser bisekine, ku wê biryarê rawestîne, wê biryarê bisekinîne. Yanî hinek baş Selahiyat di destê vê lêvegera kurdî de hene. Ez dikarim vêna hinekî bi kurtî li ser rewşa lêvegera kurdî a em dibêjin di pêşerojê de piştî ev rêkeftin bi dawî bibe wê ew lêvegerê carûnê û karê xwe dest pê bike. Em ana di vê qonaxê jî em giyane me gelek Xalê wê gelek pirsgirêkê wê gelek kêşe ser kirine. Tiştekî sivik mayê ez dibêjim ew qonax wê bi dawî bibe a lêvegera kurdî û em piştî wê em derbasî beşê îdarî dibin ê rêveberiyê dibin. Belê Fesla xanim yanî anha tiştê ku li ortê de ye Belê we gotiye eger ew hinek terefên din dixwazin tevlî vê diyalogê bibe dikarin. Yanî eger we her tişt pêk anî, we li her tişt we li hev kiriye, we her tişt li her du alî de we parve kiriye. Piştî ku her tişt qediyayê êdî ji êdin re bêjin werin biryarê me hûn tesdîq bikin, bawer dikim ev îna de biçikî pirsgirêk e yan tiştekî problem e. Weke din Eger em ê bêjin îro ew guftûgoyê ji bo yek rêza kurdî, ji bo ku em hemû partiyên kurda de, hemû rêzên kurd hêzên kurda de bigihînin hev, du hêzên partiyên esasî li derve bimîne, ew nabe bi rastî wek yek rêziya kurdî de ev yek ji alîkî, ji alîkî didin Yanî mesela terefê sisê de îro danûstandin di nav kurda de carek din ez dubara dikim, ne mesela ku em ê binarin weke rewşa rejîm û opozisyonê ew ê ku dijminatiya heve û li bi hevdû re guftûgo dikin bi hevdû re didin û distînin. Îro ew tiştê ku dibe li ser erdê ew daxwaziya gel. Gel jî dixwaze yekrêza kurdî. Yekrêza kurdî ew e jî ku hemû terefên kurdî tê de ye. Ne ku hemû teref wek hev bifikirin. Ji xwe dema ku em dibêjin teedudî ye, pluralîzm e. Em dixwazin pluralîzmê pêş de biçe. Her yekî bila fikra xwe biparêze, cudayîtî bila hebe, lê bikaribin bi yek reng, bi yek dest bikaribin li gor daxwaziya gel gav bavêjin. Yanî eger hûn we her tişt hazir kiriye, we her tişt amade kiriye, we her tişt li hev kiriye, dûv re hûn ji êdin re bêjin fermo tiştên me tesdîq bikin, fermo tevlî bibe, tu vîna de nabîne ku ew dikare pirsgirêk be, ne tiştekî temam demokratîk. Belê xanim, yanî wek mişter diyar kir, ez dibêjim ji destpêkê de ev proje bi vî hat avakirin, ser vê bengehê hat avakirin. Ana car ez naxwazim ji gotina xwe hinkî dubare bikim û ez dibêjim heger her partîk ji me em ana em têkevin taybetmendiya xwe de û em bêjin divê Ka cê me li kur e û wê çi bigihê me? Boriya min de va xizmetê ji rêkeftina kurdî re nake û em ê têkevin kula bercewendiyê xwe de ê ê wek hizbayetî wek. Weriya min de ez bêjim qon dixwaze em hinkî van bercewendî xwe hizbî ez ezîtî em piçkî em bidin alî îro miletê me serûber zanê îro dileyanên sereke hene esasî ane encûman ne wek partîkeyî ne wek partîk sereke îro encûman îro sîwaneke 15 partiyê Kurdî tê de ne. Îro nîvê encûman serbixwe ne, îro wek wê destgehê jinan tê de ne, ê xorta tê de ne, îro encûman karekî di nav opozisyona Sûrî dike, îro ez encûman wekî wê yê letî çêbûye. Bi rastî ez dibêjim ji ber ku wek ez îro ez partiya min beşek e ji Encûmana Neştimanî Kurdî bes wek rastîkeyî miletê me bi tevayî jî zane. Ez vêna dibêjim ne eno ez heqê partiyê di dixwim. Ez yek jê ez dibêjim belkî car de ez dibêjim partiya Wihdê cê wê di nav partiyê rêveberiyê de hebû tiştekî normal bû. Ez dixwazim amaje bi nuqtakê bikim yani xalekê hemû partiyê ê ku di hevbendiyê de ne û partiya Wihdê yek jê yê. Hemû partî hatine, her du çepê Kurdî hatine. Êg birêz Salih Gedo, birêz Mihemedê Musê sekreterê wan e. Partiya a Nesir, mamoste Nesir jî ew jî beşdar e. Ew partiya din jî a Cemalê Şêx birêz ew jî hat. Ev partiyana tevdî di hevbendiyê de ne. Îro wa beşdar in bi me re li ser masê. Partiya Wihdê xwe ji wan cida kir yanî xwest ino giringîkê bide xwe em rêzgirtinê ji wan re îro dem ne dema ez bêjim wela ez sereke me û ez ne sereke me deh endamê jê partîkê zêdetir e kêmtir e ez bêjim ew qonax hîna mayê ew qonax qonaxa hilbijartinê yê wê çavê bê xuya kirin çi partî sereke yê çi ne sereke yê kî bibe desthilat kî nebe em wêna ji hala demokratî ez dibêjim gerek em bihêlin. Îro em tevdî dibêjin metirsiyek li ser miletê me heye, em hinkî berjewendiya xwe partîtiyê bidin alî, em kurdî bidin pêş. Em dihat xwestin, ez dibêjim Wihdê jî wek partîk rêveberiyê hatiba ew jî beşdar biba û min ê bi hev re ev kara ji xwe wek dibêje hevpar biba bi me re di van nerîna hemû nerînê ku hatin çêkirin. Tenê ez wê hinkî xisûsiyê didim partiya pêşverû, hinek mafê wê heye ji derve maye rast e. Ew pêşverû jî em dibêjin cê wê sibê di lêvegera kurdî de heye. Ev 20% ji van partiya re, ji kesê serbixwe re, ji kesê rewşenbîr bin, heger xelkê sivîl bin, ev çi heye ku bên vê rê lêvegera kurdî bibin û wek dibêje em karê xwe bi rêk û pêk bikin. Bes heger ana ji ber ji xeynî van partiya jî hayê hey gelek partiyê de hene ji derve ne. Gelek partiyê de hek her partîk bêjê ez ne tev li vî îtarî dibim ez ne tev li ê di dibim û divê taybetmendîk min hebe di behweriya min em astengiya pêşiya rêkeftinê çêdikin em astengiya lihevkirina kurdî çêdikin û ev xizmetê Ji vê pêvajoyê re nake di behweriyê min de. Baş e. Em ê derbaş min ji xwe we bi xwe anîbû ziman, we gotiye em di eynî wext me xebata xwe kiriye, em enekeseyê ne ku partîkî ji xwe platformê 12 partî tê de heye û em beşekî ji opozisyona Sûrî ye. Aniha beriya doh nûnerê Wezaretê Karê Derve ê Emerîkî li gel opozisyona Sûrî jiviyaye. Û li wan dera Serokê Komîteyê Danûstandinê ê Opozisyona Sûriye Birêz El Herîrî ji nûnerê Emerîka gelek pirsên li ber derbarê Hesed kiriye, li ber derbarê rêveberiya xweser. Û tiştên agahdarî ku dibêjin, yanî nûnerê Emerîka gelkî aciz bû ji pirsa wî ne de û dîrekt jî ji opozisyona Sûrî gotiye, diyar e ku hûn ji rejîm hîn zêdetir dijminatî bi Hesedê dikin. Gelo berê we li ku ye? Eger hûn dixwazin berê we, hûn dibêjin em opozisyona Şamê de, li hembera Şamê de, çima hûn berê xwe didin Hesekê? Yanî nûnerê Emerîka vîna de dibêje, ji wan re dibêje hûn ji karê xwe derdikevin, weke karê opozisyona rejîmê û karûbarê xwe we berdaye, we bela xwe daye rêberiya xwe ser û Hesedê. Di eynî wext de dibêje, dibêje temam em dixwazin îro opozisyonekî genel. Di Bakurê Sûrî heta Bakurê û Rojhilata Sûrî yanî qesda we Idlib e û herêmên Kurd Rojavayê û Dêr Zor û Tebeqa û Reqqa ye. Nûnerê Emrîka wê dixwaze, dibêje em dixwazin ku opozîsyon hemû bi hev re yek be. Îro ew rola ku opozîsyonê dilîze, tu bawer dikî yan te dît opozîsyon bi xwe li hembera ew diyalogê li hevhatina Kurdan de derketiye, jê ditirse, jê nebawer e. Tu bawer dikî ku îro eger yekrêza kurdî çêbibe, ev yekrêza kurdî, ew tiştê ku ji wî li hev hatina kurda de derkeve, dikare li gel vê opozisyonê xebat bike? Çi şertên wê, mercên wê heye ku bi hev re bixebitin? Belê xanim. Ez dixwazim bêjim. Piştî me di vê qonaxê zî de piştî gufta me dest pê kir, piştî me nerîna siyasî pêk anî, gelek rûniştinê me bi serkirdayê ê Hevbendiya a Sûrî re, Îtîlafê re em rûniştine. Rû li rû li wecihê me negotin em ne pê re ne. Hinek me tirsiyê xwe didin xuyakirin ser xelkê deverê, ser ew belê ji xwe te dî em karin bêjin hinkî îna wan li ser PYD'ê, li ser PKK'ê, li hêza Qesedê nerînê wan î cuda ne. Em naxwazin em li ser wana ew diyar ji her kesî re. Lê lê wek Encûmena Niştimanî Kurdî em îro beşek in, ez dibêjim tiştên rû li rû tiştek ji me re negotin. Tenê hinek metirsiyê xwe dane xuyakirin. Hek îro ro çûne giliyê xwe bi James Jeffrey dikin, ew tiştekî cuda ye. Ez dibêjim xwe helbetê Kurdî weriyê di wê ne wê ne jê razî wê ne rê Ma razî be, ne xelkê deverê ne, ne bi dilê hemayê, cê me tirsiyeyî li cem wan hîn ew li kurda dinerin kurd xelknî înfîsalî ne, kun xelknî hîna mihacir in, laci in hatine Sûriyê, me tirsîkê li ser serweriya Sûriyê çêdike. Evaya tevdî ev nerînana ê me em ji wan re vedigerî. Roja me ew daxuyaniyê jî derxist a ku di 16 heyva çara de a ku me got me lihevkirina siyasî kiriye. Me dî daxuyaniyê derket dor 700 800 deverê û hinek ji me komîta siyasî bûn a îtîlafê jî li ser emze kiribûn. Ez dibêjim em li cem me ne tişkî wek em bi erebî dibêjin mufaci'e. Ev xelkana bê guman wê hewldanê bikin, ew wê karê xwe bikin, wê astengiya ji me re çêkin, wê kelema ji me re çêkin, wê wê nexwazin, wê ne bi dilê wan bê, wê metirsî li cem wan heye. Bes ê me wek eman yanî nerîna me Em ne bi çavê îtîlafê li vê meselê dinerin, em ne bi çavê Tirka dinerin, ne bi çavê rejîmê dinerin, em bi çavê kurdayetiyê û berjewendiya Kurdî li ku be em wê didin pêş. Belkî gelek carê li cehda me Kurdî, li ser Facebookê me, xelkê me, miletê me gazna dikin, loma dikin. Ez ne ji ber ge ez bevaniyê di ber Encûmana Niştimanî Kurdî dikim, ez dibêjim heger rast wilo ba em bi serokê, em bi wezîrê derve re ê Tirkiyê re rûniştin, em hatin piştî çend rojê nêzîk me dest bi giftugoyê û diyalogê kir. Ez dibêjim erêkirina Tirkiyê me li ser nanî bû. Heger em bi a Tirkiyê jî bikin, em a opozisyonê bikin ji xwe em vê giftugoyê ji binî dijî nakin. Di behweriya me de ez dibêjim belkî ev dengê neşaz û ev dengê kesê Şofînî me bi hêztir dike, me bi xurt dike. Em bêtir yanî em şiyar dibin ji doza xwe re, ji mafê xwe re. Ez dibêjim îro ev diyaloga ku çêdibe divê em tevdî wek dibêje hewldanê bikin, em bi pêş dibixin ji Ya min de hegana rêkeftinek kurdî û kurdî jî çêbe mayî tevayî jî li hev dikin. Heg dewletek ne bi hêz wek Amerîka ya wek Rûsya be, dewletek xwedî rol bandor be. Piştgêriya me bike, me biparêze, behweriya min de wê ew rêkeftin, wê temenê wê ne dirêj be û wê pêşeroj gelekî jêr tune be. Ji ber em di nav xelekek agir de ne, em di nav wek dibêje gura de ne, dijminê me pir e, dijminê me bihêz e, dijminê me gel pêlana li ser me çê. Lewra jî em bêjin îro ev derfet Ka li ser masê bi me re amade bûyî, bi me re beşdar e. Em mafê miletê xwe yê Kurd pêr hevneşîn dikin, doza Kurd em pê diyar dikin, pê erê dikin ev guftûgoya ku çêdibe. A di jî em vê derê îro bûna Amerîka na li deverê Di behweriya min de di xizmeta parastina me yî em tev dijîn wek me got ev gefana li ser me hene. Wê her kes karê xwe bike û her kes jî tiştê jê tê xwestin tê kirin. A muhim a giring ji me re ew e em wek tevgera siyasî kurdî her du leyan jî em şiyar bin ji vê mesela hanê re û ez dibêjim wek Bibe hafizek ji me re ku em vê diyaloga xwe pêş dibibin û em em pê li birînê xwe kin, em berjewendiya xwe hindik maye. Me me fikrê te li ser vîna de me baş fehm kiriye. Ez dixwazim bibore wextê me pir hindik maye. Ez dixwazim pirsa dawî ji we bike. Anha tiştê ku hûn dibînin yanî rast e hûn rolekî baş e enekeseyê di nav opozisyona Sûrî falan dilîzê û danûstandine û li gel wana de Emerîka jî dixwaze yek rêza opozisyonê hemû bi hev re bînin jem hev û em hêvî dikin ku evîna de bi ser keve. Lê îro Tu weke jinekî di nav enekeseye û û di nav ew koalisyona ê opozisyona Sûriye tiştên ku li Efrînê çêdibe, tiştê ku ew keçikên Kurda de ku direvînin, ew jinên Kurda de ku direvînin, tecawiz dikin, dikujin, ewlekarî qet li wan de re nemaye, namûs nemaye, erd nemaye, mal nemaye, yanî tewafan rabûye li wan de re. Gelo birêz Fasla Yûsif, tu weke jinekî li gel pêwendiya te li gel opozisyonê heye, bi jinên Sûrî, bi jinên opozisyonê hûn li ser vî mijarê axifîne, hinek înîsiyatîvê we heye tevlî koalîsyonê Sûrî ye, bi jinên Sûrî ne ji bo ku bikaribin ev Felaketê her ku tînin li ser Efrînê û bi taybetî li ser jinên Efrînê bisekine. Tiştekî wiha heye? Belê bêguman ev ji arkê me yê rewşa ku îro Efrîn têr derbas dibe û Serêkanî û Girê Spî wek em zanin ev arana dadkerkirin û îro Li ber çavê dinyayê gişî jî mixabin ev kiryarê çewt û xerab di derheqê me yê miletê me yê Kurd de tê kirin û bi rengekî rojane û wek te kere kirî heta giya asta ku destdirêjayî di heqê jinê me Kurda dihat kirin cê mixabiniyê û li pêşiya çavê civaka navdewletî dibî. Ez dibêjim em Kurd me wek encûmen me gelek berevanî kiriyê me dengê xwe giyandiyê Hemû saziyê dinyayê, me giyandî neteweyê, me giyandî Tirkî, Emerîkana em li ser masê bi wan re ne, çi civata ku çê dibe em tînin ziman, êş û derdê miletê xwe, rewşa Efrîn bi îtîlafê re dibêjin. Ana jî yanî gelekî dilrehetîkê canan cem me çê dikin, me hîn jî ne behwere, dibêjin ev grûpê çekdar wê ji Efrîn û ji serê Kaniyê wê ji nava bajara derxînin. Wê wê baş aramiyê û wek dibêje bînin hundirê bajar de xelk karibin vegerin. Bêguman Efrîn birîneke di laşê tevgera siyasî Kurdî yê êşek şanê herî ber bi çavê li ber çavê me ye ew jî û Serêkaniyê jî. Ana jî em bi Amerîkan jî gelek hewldanê dikin lê em ji bîr nekin ev dewletê mezin xwedî bercewendî ne yanî îro heb heta heba Amerîka li vê dekê jî em nas bikin ne ji bo çavê miletê Kurd heta dawî li vê dekê bercewendiyê wê hene lê em bêjin îro em ketine ber bercewendiyê wê dê îro bercewendiya me wê gelek ciyayî hevdû em karibin vê derfetê winda nekin. Lê riyê me di rewşa Efrîn, rewşa Serêkaniyê. Îro roj tişkî zêdî îmkaniyatê me ye. Me gelek hewldan û kar jêr kiriye. Dem ji wext divê û di behweriya me de rewşa wê jî girêdayî bi çareseriya siyasî Sûrî bi tevayî rê bi biryara 2254 a vê çareseriyê ji rewşa Sûrî bi tevayî re dibî ji Sûrî re. Ev tiştêk em karin ji miletê xwe re bikin. Bes îro ev rêveberiya ku em Guftûgoyê dikin ev projeyê me bêguman Efrîn beşek jê yî, Kobanê jê yî, tenê em ne, em dibêjin ev rêveberiya çê bibe wê ji herêma Cezîrê tenê re be, lê belê rewşa wan girêdayî bi rewşa Sûriyeyî ve ew jî em di nava opozîsyonê bi rastî em hewldanê dikin û wek hûn zanên îro Komîta Destûrî karê wê wa li dar e. Ez rewşa Kurdî ne dûrî rewşa Sûriyê bi tevayî em zanin Sûriye Bi giştî gelek qurbanî danîne, gelek tedhiye kirine, miletê me yê Kurd jî beşek jê ye û îro em bêjin em nebêjin doza miletê Sûrî bi tevayî îro nemane destê miletê Sûrî de ye, îro destê van dewletê xwedî hêz de ye. Em dibêjin heta lihevkirinek di nav van dewleta de çênebe, Rûs be, Amerîka be, Tirkiye be, Îran be, Îsraîl, em dibêjin lihevkirinek di nav wan nebe di beriya me de wê rewşa Sûrî berdewam bike. Îro ro Amerîka hinkî bi giringî hinek giringî dide vê mesela hanê û rewşê dehf dide ber û çareseriya siyasî de. Ev piştî bi taybet ev yasaya Qeyser a ku bi kar anî li ser rejîma Sûriyê a ku dixwaze bêtir xistê rejîmê bitewîne, serê wê bitewîne ji Çareseriya siyasî ji Sûrî re û ji biryarê civaka navdewletî re 2254 û baweriyê me de divê a ku dest Sûriyê dest pê kiriye wê hinekî rejîm nermayê bide vê mesela hanê ji ber gelek fişar li ser heye him di warê aborî de him di warê siyasî de em dibêjin wê gavek bê ber û çareseriya Sûrî a giştî de. Serkeftinê dixwazin ji bo Kurda yekrêza Kurdî û em bawer in û hêvî dikin ku roja ku ew qanûnê Sezar û welatên navnetewî, hêzên navnetewî li hev kiriye, Kurd amade bin û yekrêz bin ji bo ku bikaribin ew cî encam ji vê xebata xwe de û rola xwe de bistîne. Birêz Fesla Yûsif ez gelkî gelkî kêfxweş bûm ku Tu mîvana min bûye, tu yekemên jinê ku bûye mîvan, ez bi vîna de kêfxweş im û serbilind im. Gelek gelek spas ji we re û serkeftin ji bo kar û barê we. Êvar baş ji te re. Belê temaşevan ez Ez jî min gelek dixwest gelek ez. spasiya we dikim. Dema we bimîne xwe. Ez serkeftinê ji doza Kurdî û miletê Kurd dixwazim û her bijîn ji kar û ji xebatê re. Spas gelek Spas. memnûn. Her bijî spas êvar baş e. Temaşevanên me hêja em hatin dawiya bernameyê xwe ê îro. Bibhorên me dîsa nikarîbû pirsa we bigirte. Wextê me jî tim û tim bi lez derbas dibe. Ez hêvî dikim ku cara din em ê bikaribin pirsa we werbigirin û em ji mîvanê xwe re pêşniyar bikin. Her di xweşî de bimînin, her di aram bimînin û heta hefteye bê êvar baş.